kayıt Yeşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Zamaneki beri hev ya kralek. Kral jî sê heb qîzê hebûne. O sê heb jî êl ba kral, vezîrê ba kral. Sê heb vezîrê ba kral hebûne, aşkı qîzê wî bûne. Qîzê wî jî dilberdane va vezîra. O mêlik diçe û tê divê ez va qîza nadim. Diçe û tê divê ez va qîza nadim kesî. Dibînin divê ka em ê çawa wî kralî îkna bikin ji bo nava qîza bidin me. Divê ola ka em çizanin, em ê hey rêyekî bibînin û me wî îkna bikin ji bo na wara bizewicin. Dibînin divê demê harin ba miftî, ê miftî û bira were ji kral re tişta bêje û bira me bizewicîne. Miftî tê ji kral re dibêje qîzê xwe tu nadî va vezîra, divê na ez qîzê xwe çawa bidim va vezîra. Divê were ez demê tiştekî bikin, divê tamam. Diçe her tencerekî şebeşekî dixey. Sê heb şebeş teytîne cî. Dimîne şebeşekî dişkînin dixon, dirênin şebeş zamanî wî çi ye, nexweş e, nayê xwarin, wî davêjin. Dinê dişkînin dirênin ew jî bihûriye, tama wî nexweş e, wî jî davêjin. Dimînin divê ka ê hatînin, dişkînin, de tama xwe tam doxtê xwe de ejêbiye. Dimîne kral dibêje ev anlama va û şebeşa û texisiye vê derê û her yekê ayrı ayrı wisa te şikandiye çi anlama wê katê ji me re bêje. Divê ez ê vê gavêjim. Divê ev şebeşê pêşî qîza te û mezin e. Wala qîza te îdî bihûriye zamanî wê qediyayê di mal de maye ma tu wê nedî tama wê îdî hew tê xwarin wê bide. O divê di doya jî divê te dîme di doya jî şikan anî ew jî bihûriye îdî tama wê nayê xwarin û a xwe dinê jî bide. O ew sêya qîza te biçûk e. Qîza te biçûk tam zamanê xwe de ye û hatiye mêra geret wê jî bidî. Tê heva her sê qîzê xwe tê bidî, her sî vezîrê xwe û bira hev re bizewicin. Kral dimîne disekine, divê belê te haqilî madem kî wisa ez ê qîzê xwe îdî bidim û em ê dîlanê û dewetê bigirin û bira ew jî bizewicin. û radibe sê şev û sê roj dewetê ji wan re dike û çîroka me li vir de qediya.